Îsa li Beytanyayê, Metta 26. Gava Îsa li Beytanyayê li mala Şîmonê kotî bû, jinikekê di firaxeke mermerî spî de rûnê bêhnxweş û gelek giranbuha anî. Çaxê ku Îsa li ser sifrê rûniştibû, wê rûn bi serê wî de rijand. Gava ku şagirtan ev dît, hêrs bûn û gotin, Çima ev rûnê ha badîhewa çû? Ew dikarîbû bi bihayekî giran bihata firotin û li belengaza bihata belavkirin. Lê Îsa bi vê yekê dizanîbû û ji wan re got, Çima hûn jinikê têşînin? Wê ji bo min tiştekî qenc kir. Çimkî belengaz her gav di nav we de ne, lê ez her gav ne li ba we me. Jinikê ev rûnê bêhnxweş bi ser bedena min de rijand da ku min ji bo veşartinê amade bike. Bi rastî ez ji we re dibêjim, ev mizgînî li ku dera dinyayê bê dayin, ev tiştên ku vê jinikê kir ji we jî bo pîranîna we bê gotin. Pirtûka pîroz Încîl. Silav û rêz xwişk û birayên hêja.